derketiye bi weşanên xwe. Di nav ew kên wî de, helbestên wî de helbestekî kurt li ser Melayê Cizîrî heye. Belê, kerem. Ev jî girîng e ya min. Dibêje ez benê Şîrazî li nav fursan guh bide ez benê Şîrazî li nav fursan kêşa elema eşqê. Belê. Mela te bire ew can hafiz bike pê meşqê. Lakîn bi kirasek dî nûr û şefeq tê de, dîba yekî kurmancî raçand di Cizîrê de. Mela, te wekî hafiz Firdewsî nekir ustad. Hem eşqê ji nû hel kir kurmancî te kir îcad. Belê. Kurmanc divê her dem fexrê bi te kin elheq, lakîn tu Tu ku Mensûrî rutba te bû enel heq. Belê. Yanî dixwazim bîne ziman ku mamoste îcadkerê zimanê kurdî, edebiyata kurdî Melayê Cizîrî ye. Yanî dibêje divê beriya Hafiz Firdewsî hebû. Erê. Ewî ji wî nûner girt. Ema te beriya te kesekî wisa ew tune bû. Tu te îcad kir yanî. Belê. Yanî ew însanekî wekî Abdurrahîm Rehmî Hekkarî hem berhemên wî yên nûjen û em bêjin modern Hene lê bi klasîkê ve jî girêdayî ye ew der jî îhmal nekiriye. Yanî miliyetperweriya wî jî tiştekî mînanî hêj çarepîka dane. Hê ev nîne pêşdan ev çi ye. Wextekî wisa de behsa vê kurdbûna Nûh û Îbrahîm kiriye ku îro mesela yek behsa wê bike yê pê bikenin. Yani kes zêde dibêje spogre. Ema wî çaxî her kesî çil û çiya dev û derî dixistine Tirk û dixistine Ereb de Ewî jî gotiye madem wisa em jî wiha ne. Ew ko xwe gotiye bi hesteke samîmî. Xwestiye Kurda xilas bike. Paşê jî dêne Xwedayê tenê Kurd na umet pêk be xeterê dane. Wext çawa ne nizanim ama. Wext qediyaye mamoste. Qediyaye belê. Belê. Yani helbestê wî yê Tirkî jî hene, helbestê wî yên Tirkî jî. Yekî bixwîne jî. Ha mesela helbestê wî yê Tirkî jî li ser em bêjin Pêxember eleyhîsselam mesela nivîsiye, li ser îdê nivîsiye. Mesela dibêje ez benî hem welê çend mînak welê. Çend mînak bêje. Muhammed kainatın sırrıdır, şemsi fazilettir. Muhammed nuru haktendir, onur aynı hakikattir. Muhammed olmasaydı cerhi devran aşka gelmezdi. Muhammed olmasaydı yer gök eflak olmazdı. Muhammed olmasaydı Adem u Havva buluşmazdı. Muhammed olmasaydı Hazreti Musa konuşmazdı. Ev jî li Li ser helbestekî wî yê Tirkî bû ez belê. Tirkiye gelek xweş bû. Yanî ulemayê Kurda, şair û edebiyatnasê Kurda di Tirkiyê de jî qudretmend in. Belê hem ez belê em vê jî bînin ziman hem Tirkî dizane, Erebî dizane, Farisî dizane. Taybetmendiyekî wî dî jî heye dema êxsîr bû cem Rûsa zimanê Almanî û Rûsî jî hîn bûye. Yanî Ebdurrehîm Rehîmî Hekkarî Entelektuelekî Kurd. Rewşenbîrekî Kurd a. Rewşenbîrekî Kurd a û Xwedê rehma xwe lê ke. Temaşevanên hêja em gihîştine dawiya vê bernameyê jî me vê carê li ser rewşenbîrek û entelektuelekî gewreyê Kurd axivîn. Bernama dinê jî em ê dîsa li ser wan giregirê Kurda û pêşengê Kurdan bisekinin. Li xwe baş binêrin, miqatî xwe bin, bimînin di xêr û xweşiyê de. Sê sêv hatin ji cinetê. Yek para me her duya, her du jî para cemaetê.